Sone ku min cara pêşîn çav li Homerosê Chapman gerand. John Keats yê ku dixwîne Kawa Nemir. Min li gelek welatên zêrîn kir ger û geriyan, gelek dewlet û şahînşahên ezîm dîm, li derdora gelek dorgeyên rojava hêwirîm ku tê de dengbêjên dilsoz li ber Apollo digeriyan. Zor caran ji min re salxê asiwana bal û pal dan, li kê derê Homerosê dûrebîn fermanrewa bû. Bela min çi carî berzîtiya wê ya xwe rû hil nemêtibû ta ku min bihîst şûrê şora çep min da olan. Paşê min xwe fena yekî çavnêrê ezmanan seh kir, wek gava ku bikişe biçe nava dîmena xwe felekeke nû. Yan jî nola Cortezê dilêr gava ku xwe eylokî kir û awir kuta Pasîfîkê. Û peyayê wî hemû li hevûdun nêrîn bi ramaneke har û dirr li ser lûtkeyeke li Dariyenê, bêdeng û beng hemû.